Şêxe Casim ew dayik e ku bo mawê heşt salan e çaverêyî hatina kurê xwe diketin ku li Temûza sala 2016 de bêserûşî ne û heta niha her çende wî demî devera wan hatibû rizgarkirin ji destên çekdarên DAIŞ. Lê ev dayike dibêjît kurê wê di navbera qeza Geyara û bajarê Mosilê de bêserûşîn bûye. Li Sêryana Şirgat ew di gel hevalên xwe ku 45 kes bûn, 40 ji wan nasyarên me bûn, pênc ji malbata me bûn, gihiştine Geyara û wêrê bêserûşîn bûn. Muhemmedê kurê vê dayikê li sala 1995ê hatibû ser dinyayê û di heman sala bêserûşîn bûy ewî jiyana hevjîniyê pêk înabû û niha kiçek heye ku paşbab bûye. Em daxwaza mafên kurên xwe dikin, çi mirî bin yan zêndî bin, ev e keça wî ye û babê xwe nedît. Zikê dayika xwe dabû demê bêserûşîn bûy. Nûke ne dayik ne bab nîne, ew jî daxwaza mafê babê xwe diket. Ne bi tenê dayika Muhemmedî ev xema giran heye, belku bi hezaran dayik li sinorê parêzgeha Neynewa heman derd heye, kurên wan piştî azadkirina bajarê Mosilê bêserûşîn bûyne. 17,000 kes bêserûşîn in gor amarên hikûmî li sinorê parêzgeha Neynewa. Kes û karên bêserûşîna daxwaza diyarkirina çarenivîsên wan dikin, çi kuştî bin yan li zîndanên hikûmetê yan DAIŞ bin û daxwaza mafê wan dikin. Gor raporta Netewên Hevgirtî ku li sala 1968 de û heta niha 250,000 kes bû 1 milyon kes bêserûşîn in li Iraqê. Lewma li bajarê Mosilê jî û piştî azadkirina vî bajarî ji destên çekdarên DAIŞ çendîn kes bêserûşîn bûyne. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mosil.